Ji bo pêkanîna pêvajoya aştiyê divê dewleta Tirk gavên cidî bavêje û azadiya fîzîkî ya Rêber Abdullah Ocalan misoger bibe. Bi van gotinan endamên TEV-DEM'ê, Partiya Sûriya Pêşerojê û Meclisa Jinan a Kongreya Îslama Demokratîk bêdengiya dewleta Tirk li hemberî bangên Rêber Apo nirxandin. Endaman diyar kirin ku ji bo pêkanîna pêvajoya aştiyê divê dewleta Tirk gavên cidî bavêje û azadiya fîzîkî ya Rêber Apo misoger be. Her wiha dan zanîn Ku dem dema azadiyê ye, divê Kurd ji bo azadiya Rêber Apo her tim li qadan bin. Belê bi rastî yanî piştî ku Rêber Apo em bêjin banga em bêjin pêvajoya aştî pêşkêş kir û gelek gav hatin avîtin di alî pratîkê de lê heta niha mixabin yanî dewleta Tirkiye ew hişmendiya ku radest dike û nêzikbûnên wê di derheqên Rêber Apo Ew yanî girtîgehên azadiyê, dîlgirtên azadiyê ji bo wê ew gavana ne li gorî ev pêvajoyê ku hatî pêşkêşkirin. Pêwîst e dewleta Tirkiyê lêvegerînekê li xwe çêbike û ew hişmendiya ku îro bê yanî kar dike û bi hezaran kesên îro ku di zîndanan de û bi taybetî jî yanî 26 sal yanî di girtîgehê de ye Rêber Apo û em dizanin yanî sedemên sereke ji girtina Rêber Apo ew komploya navnetewî ku hate çêkirin ji ber ku Rêber Apo nêrînekî nû, projeyekî nû ji bo pêşeroja Rojhilata Navîn û ji bo pêşeroja gelan û ew kûraniya ku pradîgmaya azad ya ku Rêber Apo ji bo tevahî mirovahiyê pêşkêş kirî ji xwe metirsîna dewleta Tirkiyê di wê de bû. Her kêliyekê de di zîndanê de Rêber Apo zindîbûnek ava kir. Em bêjin jiyanekî nû afirand. Di her kêliyekê de têgîn û têgeh ya a giştî de guhartin û veguhartin hatin çêkirin. Ji bo vê yekê jî em dibêjin faşîzma Tirkiye divê gavine bavêje û divê ew gav jî têkevin ya wê têkevin xizmetî pêşeroja welatê Tirkiye û gelên Tirkiye bi tevahî û her wiha pêşeroja Rojhilata Navîn giştî ji bo tevahî gelên herêmê ji bo mirovahiyê. Dem dema azadiyê ye. Lê em dibînin jî heta niha dewleta Tirk a faşîst heta niha jî ti bersîv nedane ji bo seroketî. Em dibînin çiqas hevdîtin jî çêbûn, çiqas meseln agahî jî ji bo seroketî ji me re hatin. Ji bo sîstemeke aşîtî û demokratîk di hundir Sûriyê giştî de û Rojhilata Navîn de jî çêbibe. Lê heta niha jî dîsa Tirkiyê ti bersîv ji bo va tiştî jî nedaye. Ji bo azadiya fîzîkî ya Rêberê Netewa Demokrat Rêber Abdullah Ocalan, Rêber Apo, ji me wek gelê Kurd tê xwestin êdî em hewş qada werin. Ji ber dem bi rastî jî dema azadiya Rêber Apo gereke gelê Kurd li qada bê, li sikaka bê, hemû kar û xebata xwe bidê bi ser azadiya fîzîkî ya Rêberê Netewa Demokrat Rêber Abdullah Ocalan. Ji ber wê ne jî dewleta Tirk jî gereke îro pê de, îro şûn de gavên rast bavêjî, gavên Got gelê Kurd jî pê razî bibin ji ber yekemîn niha jiyana gelê Kurd de azadiya fîzîkî ya Rêber Apo ye. Bi rastî em êdî hew qebûl dikin serokê me di wê de jiyan bike. Erê kela berxwedan.